Rojnameya Kurdistan bi hejmara xwe ya 649an beşê erebî û hejmara 190 beşê kurdî bi mijar û babetên xwe yên nû derketiye û gihiştiye ber destê xwîneran. Kopiyeke elektronî ji rojnameyê jî gihiştiye ber destê Rêbaz News. Di rûpela yekem ya rojnameyê de nameya Serok Barzanî derbarê şerê DAIŞ'ê li jêr sernavê Pêşmerge Kurdistan ji gefên DAIŞ'ê parast. Serokê Herêma Kurdistanê di bîranîna rizgarkirina Kobanê de pîrozbahî li gelê Kurdistanê kir. Siûd El Melle Serokê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dibêje, Vegera pêşmergeyên Leşkerê Roj daxwaza gelê Kurd e. Bi amadebûna Kamîran Haco, nûnerê Kurdan di Komîta Destûriya Sûriyê de, Komîta Destûriya Piçûkkirî karên xwe di gera pêncan de li Cenêfê bi dawî anî. Hevpeymaniya Navdewletî dibêje, Kurd baştirîn nimûne ji hevpeymanên rast û cihê baweriyê ne. Herwiha gotara destpêkê li jêr sernavê Partî û giringtirîn helwêst û siyaset cihê xwe digirin. Di rûpela duwem de ji Rojnameya Kurdistan gotara Kamîran Haco, nûnerê Encûmena Niştimaniya Kurdî dê Komîta Destûrî de li Cenêvê, PDKSê seredana malbatê pêşmergeyên şehîd Mihemed Emîn Silo û Nîçîrvan Ata di bûneya şehîdbûna wan de kir. Derbasbûna şeş salan li ser şehîdbûna Zêrevan Ekrem, yekem şehîdê pêşmerge li Kobanê, şandeke PDKSê li Hewlêrê seredana nexweşxaneya Şîfa kir, berpirsê wê xelat kir. Binpêkirinên grûpên çekdar li Efrînê hatine belavkirin. Di rûpela sisiyan de 75emîn salvegera ragihandina Komara Kurdistan, çalakiyên ENKSê û PDKSê, dubare vekirina ofîsa PDKSê li Kobanê, derbasbûna salekê li ser koçbarkirina kesayeta niştimanî Mêcer Egîd hatine belavkirin. Çalakiyên ENKSê û PDKSê li Hewlêr û Qamişlo Rojavayê Kurdistanê bi giştî, rewş û pêşhateyên dawî li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî, rewşa Herêma Kurdistanê û 34 salemîn salvegera koçbarkirina nemir Îdrîs Barzanî, rewşa kampên penaberan li Herêma Kurdistanê û Ewropayê, raport, lêdwan, çand û huner, şirove, nerîn, helbest, gotarên siyasî û civakî, babetên girêdayî civak û tenduristiyê di rûpelên din yên rojnameyê de cihê xwe digirin. Di hejmara 190 de beşê kurdî ji rojnameya Kurdistan ku ji çar rûpelan pêk tê. Di rûpela yekem de babeteke nivîskar Cîhat Xelîl bi navê Baskê dijî yekrêziyê di karên xwe de berdewam e cihê xwe girtiye. Di rûpela duduwan de babeteke bi navê Karê Komîta Destûra Sûriyê tê astengkirin ku bi pênûsa Mehmûd Omer hatiye nivîsandin cihê xwe girtiye. Di rûpela sisiyan de babeteke nivîskar Îmad Ehmed li jêr sernavê Hêjî DAIŞ li Sûriyê metirsî û gef e. Çarenivîsa Kampa Holê çi ye? Herwiha babeteke nivîskar Îdrîs Hiso li jêr sernavê Sîleyekê wextî ez kirbama kujer hatine belavkirin. Di rûpela çaran û dawiyê de ji Rojnameya Kurdistan ku ji çand û hunerê re hatiye dabeşkirin. Babeteke nivîskar Maher Hesen li ser huner û behremendiya Ebdilkerîm Şêxo nivîsandiye hatiye belavkirin. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke siyasî, rewşenbîrî û civakî ye. Nîv mehane ye ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê berhevkirin. Elî Omer.